Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ber e girêbestekê digel Îranê îmza bike di bo rakişana boriya veguhastina neft û xazê. Serokê Lijna Darayî û Aborî li Parlemanê Kurdistanê peyamekê arasteyê hikûmetê diket û radigehînît, Nabî çi dî bê şertin xirab in Tirkiya razî bîn. Roja çarî vê heyvê şandekê Wezareta Samanên Sirûştî yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê seredana Komara Îslamî ya Îranê kirin û digel berpirsên neft û wiza wî welatî çend kombûnek encam dan. Eldîf pêzanînan jî armanca seredana şandê herêmê kar asanî bûye bo rakêşana boriya neft û gazê ji herêmê bo benderê Ebas. Doktor Ezzet Sabir Serokê Lijna Darayî û Aborî li Parlemanê Kurdistanê di daxuyaniyekê de piştevaniya xwe bo seredana şandê herêmê derbirî û gotî jî, Hemî dema bo Herêma Kurdistanê du rêkên bazirganî hebin baştir e ji rêkekê, lewra em dê piştevanên wan bîn da ku karê cidî bikin. Doktor Izzet Sabir daxwaz jî kir wekû çawa boriya neftê ji herêmê bo Tirkiye hatiye rakêşan bi heman awayî bo Îranê jî bihête rakêşan. Diyar jî kir dîriya kêlgehên neftê yên herêmê ji benderê cîhan yê Tirkiye heman dîriye digel benderê Ebas yê Îranê. Bi axaftina Serokê Lijna Darayî û Aborî rakêşana boriya neftê bo Îranê xerciyeka kêm divêt û daxwaz jî diket du borî bo neft û gazê bihêne rakêşan. Derbarê qazanc û mifayên rakêşana boriya neft û gazê jî bo Komara Îslamî ya Îranê, Ezzet Sabir Serokê Lijna Darayî û Aborî li Parlemanê Kurdistanê gotî, Bê rakêşana boriyê bo Îranê şert û mercên xerab in Tirkiya li ser herêmê dê kêm bît. Êdî ew welate jî bi hez û li dîv berjewendiyên xwe hinartina nefta herêmê ranagirît.